Merhaba ji te re. Halîsî li Mêrdînê, îro li Mêrdîn jî li Qiziltepe jî ez bawer dikim. Ez ji Mêrdînê me, zanî ji Qiziltepe me. Li welatê me çi hebû? We ji bo Filistînê, ji bo Gazeyê, ji bo dengê mezlûma çi li dar xist? Çi bû? Ka ji me re nerînê xwe bêje, kerem ke. Belê êvara we bixêr bê. Bi rastî ev çû komkujiya ku li Xezzeyê li Filîstînê dewam dike du sala ku ser reşê îro jî wek bê salvegera wê êrîşan Îsraîlê ye ya ku tê kirin. Bi rastî gelek xwepêşandan têne kirin wekî dî gelek meş têne kirin gelek bibîranîn têne kirin ji ber ku ev êşa giran neyê ji bîr kirin. Gelek welatîn dilê we şikestiye welatîn dilê we nakê Xemgîn e ji ber ku mezlûm zarok têne kuştin, pîrek têne kuştin, îxtiyar têne kuştin. Atîne berçîne li wê demê ji ber wê ew jî ser ekranê ye. Belê, devam. Bi rastî dengê min tê gelo? Dengê te tê tu dewam bike kekê min. Belê, ew ji ber vê komkujiya ku nihakê li ser Welatiyên Xezzeyê tê kirin ê Filîstînê tê kirin gelek xemgînî heye li welatê me yên Tirkî bi rastî ku em bi taybetî jî behsa Mêrdînê bikin ev komkujî bi tundî tê şermezarkirin gelek xwepêşandan kirin gelek meş têne kirin nihakê jî îro ku em bêjin rûniştin tê kirin ji bo na ku balan welatiyan bêhtir serê vênakê were kişandin. Wekî din jî îro ku gon zanin tevahiyê Tirkî îro li dibistanan ji weke bê ji heft salî heta perwerdaya lîseyê xwendekaran çalakî kirin ji bo na ku ev hişmendî bi ware jî çêbê Xaze neyê ji bîr kirin. Bi rastî Ev çû du sal e ku gelek xebat têne kirin, gelek çalakî têne kirin. Ji bo na ku ev komkujiya li ser Xezzeyê ku tê kirin bêhtir dîqata dinyayê were kişandin. Belê kekê Xalîs ana hevalê tê dijîn li derê dinê benda me ne em zêde dirêj nekin yanî Mêrdîniya jî bi sedan bi hezaran wek du sal berê çawa bû îro jî her hefte her qadê de her firsendê de bertekê xwe nîşan didin kom dibin meşa dikin îro jî ev kiribûn. Eger tişkî girîng tim tune be em ê soz peyvê bidin hevalê xwe dinê lewra li derve gelek ciya benda me ne. Belê em halo karin bêjin naxwe bi kurtasî bi rastî ev ev hişyarî ev dilşikestiya bi Mêrdînê re em bawer dikin bi welatiyê me hemû kare heye hem li nav welêt hem li derveyê welêt em bawer dikin ku ev jî heta ev komkujî bisekine wê dewam bike û dîsa em gotinê bidine we birêz. Belê gelek spas dikim Necmî.